derdê vê dinyayê. Çend ez kuştim, çend ez kirime vê belayê. Ah û aman eş û derdê vê dinyayê. Çend ez kuştim, çend ez kirime vê belayê. Çi dünya kapuç vala ah aman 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 ah aman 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 ah aman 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 Çi dünya kapuç vala ah aman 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 ah aman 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 ah aman aman aman. Birindar kim ez bir kirim ve zeriye Hişemend bi gava ev çû beriye Nesravek ne dineri ah aman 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 ah aman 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 ah aman aman aman. Neslavek ne dineri ah aman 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 ah aman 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 ah aman aman aman. Evindarım Tün ateş min kedere. Evidarım Dilemin tu bişere. Evindarım Tün ateş min kedere. Evidarım Dilemin tu bişere. Bejevere dermaştara ah aman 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 ah aman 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 ah aman aman aman. Beşevere dermaştara ah aman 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 ah aman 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 ah aman aman aman. Ji ekranên TRT Kurdiyê siba bi xêr, silav û rêz bînerên ezîz dawiya heftê dest pê kir me îro bi dengên xweş bi dengê Esma Asî û Ferhat Yaz dawiya heftê dest pê kir. Belê bînerên ezîz em ê îro li ser mijareke cuda biaxivin, em ê behsa çiyageriyê bikin. Gelo çiyagerî sporeke çawa ye an jî tenê sporeke, rêwîtiyeke, lêgerîneke? Em ê îro li ser vê meselê sohbetekê xweş bikin. Mêvanê me amade ye. Hûn jî dikarin pirsên xwe peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin. Telefona me 0506 657 53. 62. Kerem kin hûn jî pirsên xwe, peyamên xwe ji me re bişênin. Em mêvanê xwe nas bikin, paşê me dest bi sohbeta xwe bikin. Çiyager û nûnerê Federasyona Çiyageriyê yê Îdirê Muhammed Akkuş. Hûn bi xêr hatin. Gelekî sax bî spas dikim. Hûn ser sera ser çavan hatin. Sax bî spas dikim. Tu çawa yî mamoste? Wele ez baş im, gelek baş im. Gelek keyfxweş bûm. Eva bernama we ye xweş. Ez bûme mêwan. Em jî gelek Gelek spas dikim. Mala we, mala we. Stranbêj Esmanûr Asî dest xweş. Stranbêj Ferhat Yaz, mala we ava, muzîkjen Alî Ekber Ergün, Saîm Ertem. Gelek spas dikim. Belê temaşevanên ezîz em ê dest bi sohbeta xwe bikin lê vêtereya me amade ye. Kerem kin em vêtereya xwe temaşe bikin em ê îro li ser çi biaxivin, hûrgiliyên mijara me çi ne? Çiyagerî rêwîtiyeke ji bo kifşkirina xweşikayiyên tebîet û xwezayê ye. Her wiha kifşkirina jiyaneke nû ye, nasîna însanên cuda û hîskirina xwezayê ye. Ev rêwîtî him ruhê him jî laşê mirovan baş dike û heyatê manîdartir dike. Lê gelo çiyagerî tenê sporek e yan na? Gelo riya herî baş a kifşkirina tebîetê çiyagerî ye? Çiyagerî têkiliyên civakî yên însanan çawa xurt dike? Di hilkişîna çiya de xweza herî baş çawa tê kifşkirin? Têkiliya bi xwezayê re tesîreke çawa li derûniya însanan dike? Ji bo kesekî ku dixwaze kifşên nû bike, çiyagerî çima riya herî baş e? Ji bo kesek bibe çiyager çi hewce ne? Ji bo destpêkirina çiyageriyê kîjan amûr û ekîpman hewce ne? Kesên ku wê cara ewil hilkişin çiyê divê bi kîjan roteyan dest pê bike? Kesekî ku çiyageriyê bike divê tendirustiya wî çawa be? Zehmetiyên çiyageriyê çi ne? Di şert û mercên zehmet yên rêwîtiyê de însan motîvasyona xwe wê çawa biparêzin? Di çiyageriyê de tevdîrên ku tên girtin çi ne? Di hilkişîna çiyê de ji bo rê li ber zirarên xwezayê bigirin lazim e em hay ji çi hebin? Di çiyageriyê de girîngiya tîmê çi ye? Komeleyên çiyageriyê piştgiriyeke çawa didin kesên ku nû dest bi çiyageriyê kirine? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya Dawiya Heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya Heftê dest pê dike. Belê me dest pê kir mamoste me îro behsa çiyageriyê bikin. Belê. Hûn ê ji me re behs bikin bi rastî. Cara ewil em jî di dawiya heftê de mijareke wisa cuda em ê li ser vê mijarê biaxivin bi rastî ji bo me jî mijareke nû ye û bi rastî em jî pir nizanin çiyagerî çi ye gelo gelo sporeke lêgerîneke rêwîtiyeke yanî çiyager çima diçin çi ye çima sporeke wisa tercîh dikin. Em ê yek bi yek îro li ser vê meseleyê biaxivin. Lê di serî de ez dixwazim we nas bikim. Muhammed Akkuş kî ye? Hûn ji kengî de bi vî karî re mijil in? Hûn çimiya çima çiyagerî dikin? Hûn di serî de we nas bikin. Belê, ez Muhammed Akkuş xelkê bajarê Serha yanî hêla Serhadê bajarê Îdirê me. Ez bi rastî çiyagerî ez ha bêjim ez çî hatime dinyayê. Malbata min ez Ozanê Qozbaşê ya lê Taşçiçayê bajarê Qerekîsê Taşçiçayê ez Ji bo we ne tiştekî xerîb e yani em bêjin. Yani he? Ji bo we ne tiştekî ecêb e xerîb e yani. Na ez ha bêjim çiyagerê meriv gere di beşa da hilde holê. Beşa yekamîn na hinekî xezayê hez dikin. Dixwazin bigerin işte cîne teze temaşe kin bibînin. Tu her çî her çiyayî de tu tiştine teze dibînî. Em bêjin gul û sosinê wê, embiyayê wê, heyvanatê wê ya, bedavbûna wê ya, hewa wê, oksîjena wê ya, çem û kaniyê wê ya. Golê wê veşatin yanî aslında xezayeke veşatin e yanî çiyagerî boy gerê meriv bigere xweş e hem psîkolojîk hem sosyolojîk vê anlamê vê evê de jî faydê wê gelek çêbûne. Hûn zanin dînê semavî jî hemû gişk wahî wan çiya hatine. Erê. Yanî tiştekî wê maneviyata wê jî heye. Yanî Xwedê çaxê eva kaînat çêkiriye, meriv çaxê lê dinihêre hemû navê Xwedê gişk wir da veşatina û wî alî de jî ew e. Beşa dudya jî em bêjin çiyagerî sporeke bê xelat e. Aslında spor e ama spora bê xelat e. Yanî tu Gere beşê wê hene. Di gere beşê wê Federasyonê Çiyageriyê de gere tu van beşê wê gelek gişkî hîn bî, hildî. Mamoste ez dixwazim veya jî bipirsim. Te gotiye sporeke bê xelat e. Belê. Yanî dema ku mirovek sporek dike, hin însan ji bo ku kîlo bidin spora sporê dikin. Hin însan ji bo motîvasyonê, ji bo stresê sporê dikin. Lê çiyagerî piranî ji bo çi tê kirin? Yanî sporeke çawa ye? Ya çiyagerî jî. Ê ku çiyagerî dikim bi rastî ez derûniya wan meraq dikim. Lewra sporeke pir zor e. Zor e zehmet e. Me di vê teyê de jî dît heqeten jî di nav berfê de hûn dimeşin û hûn dikişin serê çiya yani heqeten sporeke zor e bi zehmet e jî. Niha ha bêjim çiyagerî çima min got bê xelat e, sporeke bê xelat e. Mesela em bêjin sporê din ê futbol, basketbol, boks em bêjin çiqas sporê din hene. Dawiya wê de xelateke wê heye. Yani madalyekî dide, em bêjin kupakî dide, pê ava dike. Çiyagerî hemû sporeke hem zehmetî ye hem jî ya lê pera de jî zef baha ye. Baha ye, zef baha ye. Çima baha ye? Yanî malzemeya we baha ye çima? Tabî tabî em bê kincê wê cilê wê baha ne, hemû gere ane gorê wê bin teknîkî malzemeyê wê teknîkî zef baha ye. Tirkiyeyê de jî tune zaten devra tê. Spor gere hinekî dewlewend bî vê sporê bikî. Perî te gelek be, wextê te jî hebe. Yekî jî îradeke te xurt hebe gere. Yanî çünkü eva sporeke sinirê sinûrê mirova ser sinûrê mirova de ye bi yanî wisa bêjim. Her dibe merav bi sabir be jî ne wisa? Tabî zef sabirlî bê. Ya sebreke te zêde hebe gere tu zef yanî vira sinûrê te çiqasî hebe hemû bedena te çi hebe gere mirov wiha dêje ya dê rakima sonê. Belê. Erê gere wê bilind ke yanî. Belê. Va sporeke sana. Tabi ewa ya lê teknîkî olarak ez ha vekim bêjim. Gere ewa hundirê xwe de beşê wê gelek in. Ya xwarin ve xwarina wê gere teknîkeke wê xwarin ve xwarinê jî heye. Ke tu vê jî bizanî, vê bizanî tu çiyê çi bixwî, çiqas gida tu kîjan halî çiqas kalorî bide te, bedena te çi çi wê derê zû bixwî te warê, enerjiya te çaqî te zêde be, vira da tu kîjan wextî gere ema asa avê vexwî. Gelek hûn her tiştî zaribin. Gerê gerê ya bizanî yek. Ya duduya em bêjin çiyager yanî çiya çiyayê bilind hero bilind bêjim 4000 bilindtir çiyayê wî te ekî mezin tu çaxî çûyî gere cilê te malzemê te kampê xarina te vexarina te gere hemû boy wîya vin. Çunkî gere tu mesela çiyayê erê Tirkiyeyê de em ê nav behsa çiyayê Agirî bikin xêleke şûnda ama ya enî herî mezin Agirî ye Tirkiyeyê de. A herî bilind a herî mezin. Erê ama ne parê de em bêjin Everest heye, Mansalu heye, Lahoste heye, Kaikî heye yan çiyayê da here mezin hene ser 8000 a. 14 hev Em ê behsa çiyayan bikin lê ez veya jî meraq dikim bi rastî we çawa dest pê kir? Yanî we çi xwend? Yanî di zanîngehê de ez bêjim we çi xwend li ser çi xwend? Erê. Û mesleka xwe nakin tiştê bawer dikim ne wisa hûn paşê dest bi çiyagerî Erê erê. Yanî ew pêvajo çawa bû hûn çima çiyagerî dikir we kengî dest pê kir erê we got ez li Îdirê mezin bûme ji bo min ne tiştekî ji xwe xerîb e herêma me ji xwe her kes bi wî awayî mezin dibe lê hûn çima we çima dest pê kir? Min zaten xezayê hez dikir. Tabiyet hez erê min hez dikir. Ewa hema hemen 20 sal e ez vî karî dikim. 20 sal. Erê 20 sal ez dikim. Me hewesa min zaf zêde ser hebû. Ez diçûm ez çaxê diçime çiyê. Ez hez nakim bêmê bajar de. Yanê cîkê azadî ye ez wisa bêjim çiya. Ça mirov ruhê meriva azad bibe. Çiya tiştekî wisa ne. Me wî çaxî 20 sal em dest pê kiriye. Ez dikim. Min çû Federasyona Çiyageriyê jî min qursê wê ya dîtin. Hûn perwerdehî jî distînin. Belkî hûn dest pê bikin. Erê erê. Zaten mirovek perwerdehîke çawa ye yanî Ewna heft beşa da dest pê dike, heft beşê wê hene. Yek havînê, zivistanê, ewa beşa yeke yanî du heft beş yê em jê re dêşin temel sêrî da û em wana hildidin. Dawiya wê jî yê teknîkî ne hemû. Em tendustiriyê pêşiya ya ene here pêşîn nû em den tendustiriyê jê hildidin. Em bêjin yek nexweş ket, em bêjin qezak derbas ku tiştek hate sêrî tê ça bikî tu gere wana bizanbî. Yanî çiyageriyê de. Teknîkî jî em bêjin beşê teknîkê jî hene. Yek qaşa re hildikişî, berfa qerisî re hildikişî, cî tê gere di vanan ji sîstema wê ya gişkî bizanbî pisporê wê vî di vê sîstemê çêkî derkevî holê, derkevî jorê. Em bêjin tu van nizanvî tu nikarî derkevî ya jî tiştek bê serî te tu nikarî xwe xelas kî ya ji hevalê te em bêjin tiştek bê serî tu nikarî wî xelas kî. Çiyageriya evê dibêjim jî en az di mirov gere bikin. Yanî yê dinyayê de tenê ji dikin jî hene ama ya rastî bi rastî gere di mirov hebin. Ya min jî kêmasî di mirov hebin. Ev en az di mirov çunkî herî zêde Çend heb Her zêde jî em bêjin anegorî çiya. Çiya em bêjin tê peyatî herî, teknîkî nîn ve, tu dikarî 20 heva re jî herî, 30 hevî re jî herî. Em bêjin boy kampê ew ê. Ama teknîkî ve çar meriv, pênc meriv zêdetir rîskeke mezin e. Yanî Belê. Ya min jî ez vira jî ez dixwazim hevalekî min jî heye çiyagerê hevalê min ew jî bihata karê wî ya negihiştê ez vira wî ya silav dikim Alpay Korkmaz xelkê Qersê ye hevalê min e erê Alpay Korkmaz jî çiyagerekî ya li herêma Serhadê de Qersê de yekemîn e. Navdar e Erê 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 navdar e ev jî hevalê min e ez wî ji vira silav dikim Alpay. Min dixwest ew jî cem bibe. Careka din înşallah mamoste. Erê ez wîya tev dikin em tev dimaşin. Em em jê ra Tirkî jê re dibêjin badî. Erê hevalên badiyê me ew e. Ez wîya me tev hemû federasyon da me qursê tev hildan. Me xelas kir. Em tev proje jî çêdikin. Em diçin qaşa re rota vedikin. Çiyageriyê da teknîkî te êca got ez ha bêjim ez hinekî vekim vê pirsê. Belê. Niha em çaxê beriya çaxê em ê hene çiyakî bilind em tînin heqê wî çiyayî da em pirtûkê nivîskar, raporê nivîskar çi hene yê beriya me çûne. Wî derketine wî çiyayî. Ha, ew jî tê nivîsandin. Tabi, tabi. Herkes tecrübeyê xwe jî dinivîsîne. Tabi, tabi. Em çaxê diçin cîkî de em tînin rapora wê ya dinivîsin. Em dêjin em me îro hat vira kamp kir, me em haqa erzaq ra derketin, vira haqa serma çêdibe, işte yêra kampê gere ev der ve, rota ev der e ya em bêjin herî îsteqameta salan te herî derkevî jorê de, ket vê rê de herî. Em ronan jî ser harîtê de em kiş dikin. Em rapora wê dinivîsin, em dişîn federasyon, federasyon jî tîne wê qeyd dike, dide ser sîstemê de, kîjan em bêjin mirovê dixwazin herin wê rota me bixeftînin, wê rotayê dinêrin dixwînin. Bo ew jî me çi nivîsiye, çi me lazim e, kîjan em bêjin teknîkî malzeme lazim e, em dêjin tu derkevî vira, İşte tê vî çekîçî bivî, tê vî qazmayî bivî, em bêjin tê vê haletê bivî, vî bendî bivî, vê karabînayê bivî, yanî tiştê teknîkî çi hebe em gişkî dinivîsin. Ewna jî bo wê karê xazilxax dikin, çaxê diçin sewa wê derê daha dizanin kî ser sîstemê eva rota heye, evan karana jî lazimî wan e, wana gişkî kom dikin. Dertên çine wê derê. Yani ji we re dibe rêberek ne? Rêberek tabi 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 tabi. Yê beriya me jî mesela em çiyakî em ê teze herin Ewropayê em bêjin ya jî em hene dewleteke din welatekî din. Em jî raporê wana dixwînin em pêş de dixwînin em dêjin heka we çiya. Derecê wê çi ne? Em boy wê malzemeyê xwe ne teknîkî hildine cem xwe, em ser bixebtin. Em barê xwe, karê xwe isa hazir dikin, em isa diçin dimeşin. Hûn natirsin mamoste? Yani hûn dema ku hildikişin? Wallahî. Yani heya niha li Everestê 300 kes helkişiyaye Everestê û 200 ji wan 100 ji wan miriye. Erê jiyana xwe dest pê kirine. Jiyana xwe dest dane. Dîsa jî yanî hênî jî însan dewam dikin diçin Everestê. Yani ev hişmendiyeke çawa ye, fikreke çawa ye? Ya ez vê ha bêjim te ser. Cinazeya wan jî nikarin daxin jê. Erê, ji bo ku pir buha ye û zor û zehmet e. Zehmet e erê. Zehmet e nikarin daxin jê jî. Dîsa gelek însan dixwazin hilkişin Everestê. Çima yani? Ez vê ha bêjim te ser Everestê got Messner heye. Messner dêje kî Horlund. Messner dêje kî dê çiyagerî Meriv riya çiyagerî meriv zehmet û zuleleta wê ya wir de kişandine. Yanî zehf zehmet û zuleleta wê heye. Mirin pêş çava ye bi rastî. Yanî tiştekî zehmetî ye. Ew ê em dibêjin beşa hildin, qursê wê hildin, ser bixebitin, pisporiya wê bizanvin. Em boy wê dibêjin. Çunkî jiyan tiştekî Ew nîne, giran e. Tu tenê nînî malbata te heye, hezkirinê te hene. Tu xwe jî jiyanê jî hez dikî, tu boy wê hezkirinê dikî. Ya boy ne tabii ew nê tenê Everestê de dimirin, hakî dimirin. Ew ê çiyageriyê de tu çaxê bilind dibî, çiya çiqasî bilind dibî, hevraz dibe, oksîjen kêm dibe. Basinc zêde dibe. Ew îdare dikin ne? Tabî. Serma jî heye. Serma jî em jê re dibêjin hîpotermî. Gere cilê te, karê te, barê te ane gorî wê ve. Ekîpmana te, tu ekîpman te çaxê çêkir, tu gere wê teknîk ekîpmanê xwe, xwarinê xwe, vexwarinê xwe. Yanî li gorî bilindbûna çiyayê hûn eyar dikin her Tabî, tabî, tabî. Boy wê ya ewnê tênê kuştinê de em bêjin performansa wan e kêm dibe. Oksîjenê wan em mesela ser Everestê em bêjin, Everestê de derbasî sinûrê 8 hezarê dibî û re de jêr dêjin yanî mêrkujin yanî wira da tu çaxê dikey wira da xelasbûna te Sedî 50 50 ye. Çima armanceka wan wisa heye mamoste dixwazin hilkişin Everestê? Yanî ew ji xwe re sînorek dê tînin. Na na. Yani weke serfiraziyek dibînin. Ya mirov çan e zanî mirov yanî qarişî xezayê ez te reha bêjim tiştekî ça bêjim meriv Çav pê dikeve tu xwe berdidî diçî. Dest dest mirov da nîne yani. Asla Ew xwenda dike. E xwenda dikî yani eşqekî enteresan e. Te dê ez nakim mesela yê teze dest pê dikin tênê me re bênê çiyê. Ya dê ez hatime vira çi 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 îşê min re bû. Ez vê Suzuki nava ciyê xwe razama vê germê ez hatime vê ber vê sermê ez hatime çi. Çi îşê min li vira ye. Çi îşê min vira ye. Vana gelek dibêjin. Em çaxî derdikevine ser tepa çiyê, em şikla dikişînin, em hinekî xezayê temaşe dikin, lê dinêrin. Em çaxî bejêr divin, arê de du sê roj derbas dibe, edê dê min re telefon vedike. Yaw keko dê program, bernama te dinê kingî ye? Ez çi çi min lazim ez xwe re bistînim ez bê min. Erê. Ya tiştekî isan e, yanî cezbeke wê heye. Boy wê ya mirov hez dike. Yanî sinûrê mirov jî zaten sinûrê mirova tune. Bele. Yani pêş de xelk dîs çiqasê dî diçî yanî. Em ê dewam bikin mamosta heqeten mijake xweş e. Fikr û ramaneke cuda ye ji çiyagerî yani ê ku diçin çiye te jî te hevkî behs kir. Yani ew xweşikbûna xweza ew ruhê xweza ez bêjim aramiyek di xwezayê de heye ji xwe. Em ê hîn behs bikin. Lê me dîsa stran godar bikin vê carê ji Esmanûr Asiye me godar bikin ne wisa? Kerem bikin. Esma Asî dest xweş gelek spas dikim. Mala wawa. Belê mamoste em behsa çiyageriyê dikin. Te got çiyagerî evîneke, eşkek e. Erê erê. Ê ku çiyageriyê dikin di serî de fam nakin lê paşê dibin wek mubtela ne wisa yanî her tim dixwazim. Aynen wisa ne. Serî de wan zehmet tê, zor tê, serma, bê bilindboyî, performans. Belê. Ewan pêşê wana zaf zehmet tê, zaf zor tê. Xwe xwe ra xwe pirsa dipirse ya dê ez vira çi digerim? Vira ça ez hatime çi? Çi karê min vira ye? Çi karê min vira ye? Ja çaxê dertê ser tepaçiyê çav hezoyê dikeve, çav ew dike dive eşqek, dive evînekî. Belê. Paşê dest vere tê malê çaxê tenê dimîne difikire lê dinê ya dê eva çi tiştekî xweş bû, eva çû kete dilê min. Yanî yê divne çiyager isa dibin. Yanî ha pêşê jî em dêjin ya dê ev ne karê min e, bavê min e nikarim bêmê. Ja çaxê tê dest pê dike jî zef lê hez dike. Tabî ew ya lê xezayê tabîyatê gerandinê isa ama em bêjin teknîkî jî adrelenîna wê zef zêde ye. Sadece Çiyagerî em bêjin pevabûnê çûbûnê nîne. Em bêjin tu diçî qaşe ne di qaşa re hildikişî. Tu diçî berfa qerisî va hildikişî. Şelale zivistanê diqerisin tu wana re hildikişî. Yanî tiştê teknîkî wê jî gelek in. Ew jî tu çi qasî xwe wê ewê de van beşa de xwe Tecrübeyeke ne tecrübe tabi hem tecrübe hem jî tu ser wêya beşê wê hene federasyon qursê wê didin tu qursê wan jî didî tu xwe divî pisporê wê ya. Yani tu wan kara jî dikî tu paşê jî tu lê dinihêrî performansa te xweş e xweşa te jî diçe potansiyela te jî heye tu ser wê tu çi dikî tu daha ser dixebitî gelekî ser dixebitî tu divî antrenor. Ji tu wî çaxê xwendevanê te çêdibin. Weke profesyonelî vî çavekê profesyoneltî win dilerin ne wisa êdî. Erê erê. Yani win jî perwerdehî didin. Erê erê. Yani win jî êdî antrenor in ne wisa. Em jî Xwedê hez bike hevalê min bû antrenor. Ez jî dawiya vê salê de nesîb be ez jî bim antrenor. Meriv çavekî din diha lê dinêre. Tu diha didî ser didî ser diçî. Ê tabî nava vê de çi heye? Tu diçî xwe dişqitînî jî çiya de. Kayaxê va. Ew jî heye. Tu difirî. Hûn çetirbazî jî dikin gelo? Çetirbazî jî dikim. Ez pîlotê çetirbaziyê P dudiya me. Yani bawer dikim tu sporê wek wisa adrenalîn ê ku stresa wan zêde ye, adrenalîna wan zêde ye, tu ji wan hez dikî. Ez gelek wan hez dikim. Herkes nikare çiyagerî û çetirbazî bike mamoste. Wellahî Yani hin însan heye nikare jêr binerin. Yani di qat hildikişin jor nikare jêr binerin. Na ez çetirbaziyê jî dikim. Ez hevalê xwe Alpay em her jî pîlotê dudiyan e, P dudiyan e. Xwezî Alpay bek jî bihata. Înşallah em bernama bernameyeke din înşallah em dixwazin ew jî bê. Înşallah. Em her jî çetirbaziyê jî dikin. Em zivistanê diçin derkene hildikişine çiya em çiya roj dişqitin bejêr dibin. Em diçin tev şelalê qerisî hildikişin. Em qaşa re hildikişin. Ê xêncê wê jî em îrtîfayê mezin jî dikin. Em diçine çiyayê îrtîfayê mezin jî dikin. Yanî wê herêma Serhedê de çiya gelek in û zanin welatê çiya ev der e. Belê. Ji ez dixwazim hinekî behsa çiyayê Agirî jî bikim. Ez wira de rêberiyê jî dikim çiyayê Agiriyê de. Girîngiya Agirî cuda ye ne wisa ye? Erê erê. Em ser wê jî bisekinin. Erê çiyayê Agirî Hûn zanin erê çiyayê herî mezin Everest e ama nava hersê çayê dînê Musevî de jî çiyayê Agirî derbas dibe. Boy Nuh pêxember, gemiya Nuh pêxember falan jî derbas dibe. Boy wê dinya hemû çiyayê Agirî nas dike. Yanî Çiya Agirî hûn dizanin çend zimana de navê wê heye. Kurmanc çaxê çiya wî çaxî hê agir biye, teqiya ye, agirê wê hebiye wî çaxî agir hema ser lê hatiye jê re gotine Çiya Agirî. Yan Çiya Agirî issa tê. Urartu jê re dibêjin Ararat. Belê. Erê. Navê aslında navê dînê Musevî de jî Ararat derbas dibe. Çiyayê Agirî. Ermenî jê re dibêjin Masîs. Tirkî jê re dibêjin Ağrı Dağı. Çiyayê Agirî êsa ne. Çiyayê Agirî deylek yanî çiyakê sayê herî deyla wê firehekî deylê wê zeh mezin in. Wê deyla xwe de gele mêvanê wî hene. Hemû em bêjin pezkûvî bigire, hirça bigire, gura bigire, rûya bigire, kêrgûşka bigire, çivîka çiqa em bêyî çeşîtê çivîka heye hemû ku wir de mêvan in. Malbat malê wan wê derê de ne. Sürüngen jî hene tabî kî Tirkiye de ya en zehîrlî engerek jî wira heye. Yani çiyakî îsayî mezin e. Xincî wê xezciya wê de jî çiqa Tamê em bêjin îlaca de çêdikin çiqas gul û çîçekê wê ya hene ew jî wê derê de ye û çiyayî de heye. Yani çiyakî say mezin e. Deyloy Zefire ye. Îranê, Ermenistanê, Nexçivanê, Tirkiyeyê de tam ara hersêk e. Ya piçûk çiyayê piçûk çiyayê mezin. Aslında girî daxê re agirî di rajê re em jê re zimanekî me me dî jî em ya lê Serhedê jê re dibin girî dax. Girîda. Erê em wisa jî dibêjin gilî dax. Girîte. Gilî. Gilîte. Erê erê gilî dax. Gilî dax. Erê em jê re dibên gilî dax. Gilî daxa piçûk jî piçûk nîne. Navê piçûk e ema xwe bilind e. Zehmet e jî, zevdîk e jî. Ewa şehadê ya mezin e em wisa dibêjin. Jê re şehadetiyê dike. Rotayê wê hene mesela çend hev rotayê gilî daxê hene. Ya ene here mezin Gelekî yê rêber pê re diçin ya lê Bazîdê re dertênê. Em jê re dên Gunê. Ya lê Îdirê jî sê hev rotayê wê hene. Yek jê re zemanê wextê berê parot derketiye jê re gotine parot rotasî. Ya lê Axûrayê. Em jê re tirkî dibêjin Cehennem Vadîsî. Navê kurdî yanî ew ê jî mîtolojîk Axûra ye. Yek jî ara girîdaxa piçûk girîdaxa mezin de heye, yek jî yalê çiyayê Korxanê Gola Kupê wû re jî dertênê çiyayê ew ê. Ez wira de rêber im. Ez genelde ew ê min gişk yabancî ne yanî yê xerîb tênê. Biyanî ne gişk. Ji derwelêt tên. Erê erê ez wana dibim, dibime çiyê de derdixim. Ew re de ji rêberiyê dikim. Gelek çiyakî maneviyata wê zaf zêde ye. Ez heta ha jî bêjim Amerîkayê jinikeke hefte salî New Jerseyê tê bazî dê re yekî hevalek me rêber re xeber dide dêje ki ez ê bimim min dexe çiyê de. Doxtirekî me Îdirê jî Amerîkayê bûye. Hev her tev balafirngê te ele hev rû dinênê. Belê. Hev re dawaxtin dêje kê dê dê ku de herê dê ez ê herim çayê Araratê. Ez herikişim Araratê. Erê gotiye ya yaşê te heftê çendî te gotiye gotiye ez heftê salê ser heftê me. Gotiye ka tê ça bimeşî ça derkevî falan. Gotiye kî wira destê Xwedê heye ez herim destê destê Xwedê xwe bejêr bim. Yanî boyê wê hatiye xirîstiyan bûye. Doktor tê ez şaş metel mam ew jî Erzurumê wî çaxê xebitbû. Tîne êvarê tênê tev Erzurumê pa dibin ewî rêber re vedikin hev divînin jinikê dişîne dê zivirandinê tu hatî warê mal mala min be mêvan isa here ez hatin bilêta wê disa Erzurumê ye ê bizivere wî çaxî. Wî çaxî balafireng ew ê tune bûn. Îdirê îşte Qerekisê jî kêm bû. Bo wê Erzurumê bejêr dibin. Got zivirê hat min pirsî min got kî tu ça kir te ça kir got ez çûm min destê xwe destê Xwedê xist ez hatim. Yani Ji bo wan ciyekî pîroz e. Yani zef erê çiyakî zef pîroz e. Yani çiyayê Agirî çiyakî zefê pîroz e. Yani herema dinyayê de gişkî de hemû dînê Musevî de Ararat cihekî girîng e wir de. Yani dema ku em olan jî binerin mamosta te serî de te jî te behs kir. Mesela pêxamberê me di şikefta Hîrayê de wehî hatiye. Erê. Hemû keşîş mesela hildikişin çi ye? Her wekî din mesela Manastıra Sumela, Sumela Manastır li Trabzonê mesela. Belê, belê. Di nav çiyê de hatiye. Tam Erê. navbera çiyayê de hatiye çêkirin ez bêjim. Heqeten jî ji bo olan jî çiya ciyekî pîroz e, ciyekî girîng e. Bi rastî bi her awayî di mîtolojiyê de ez bêjim. Yanî bi her awayî çiya ji bo însanan, ji bo olan Ji bo jiyana însanan ez bêjim ciyekî muhîm digire. Heqeten jî win jî yani ê ku li dikişin çiya jî çiyageriyê jî dikin bi wan re ruheke manewî jî heye ne wisa? Hûn xwe jî wisa dibînin yanî heqeten em ne tenê sporeke ku em herin hilkişin çiya û paşê em vegerin. Em konê xwe dên em razên êvarê em dîsa vegerin mala xwe. Bawer dikim em ne tiştekî wisa ye ne wisa? Na ne wisa ne. Yanî felsefeyeka wê jî heye nav wê de. Hem felsefeka wê jî heye. Bi serî de ji got zaten meriv Xwedê ewa xezaya sa çêkiriye kî meriv lê narirandina wê binêre. Yanî meriv rast kîjan pencerê de binêre ew jî zaf muhîm e. Di çaxê diçî tu avê dixwî awa Mîneralê wê gelek temîz, xweş. Say ne, tu çiqas dixwî lê têr nabî. Belê. Oksîjeneke wê zaf xweş heye, temîz heye, paqiş heye. Belê. Tu çiqas ê li didî cîgerê pê nexweş nakevî. Ê tu ku derê dinêrî tu sifatê Xwedê dibînî aslında bi rastî ji me re wê jî bêje yanî. Boy wê maneviyata wê ya zaf zêde ye. Yanî tu çaxê diçî wira di huzûr dikevî huzûrê de. Di dengê çivîka dibîzî, dengê avê dibîzî, dengê xezayê dibîzî. Bayê wê ji bîra çaxê ba bagera wê ji tê, bagera wê ji tê, ew ji bîra huzûrekê dide te. Te hildide dibe. Ê em mesela bajar de di dinêrê her der qirêj e. Yanî mirov qirêj bûne, dev dor qirêj bûne, av qirêj bûne. Te got erê. Mesela Min vira de felsefeke ça min dît. Merivê mesela dînê xwe nizanve em bêjin, înanca xwe nizanve çi dibêje yekî em bêjin ser navê dîn yekî karekî nerind kir dibêjin ya de dînê dînê vana hane. Say ne yargî kesa çêdibe. Ez çiyê de çi hîn bûm çiyê de min çaxê ha kaniyê nihêrî kanî dizê Min kanî nêrî, min kanî awayê xwar, min ha lê nêrî kanî dive çemekî piçûk, diçe paşê dive çemê mezin, tev çemê mezin dive tê bajara. Mirov çi dike yek tîne çopê xwe davêjî, zîbila xwe davêjî, yek jî ew dike tu dawiya avê di nêrî ew didê ev ava ça qirêj e. Ama serê avê tu nizanî. Paqiş e. Serê avê paqiş e. Niha dîn jî tiştekî wisa ne. Serê dîn paqiş e. Ama mirova em bêjin nefsê xwe, Em bêjin boy zîniyeta xwe ne qirêj çaxê tev dîn dike çi dibe? Em bi fikr ramanên ne baş em qirêj dikin. Erê erê tu lê dinêrî tu gawa wan binêrî de daviyê binêrî tê her tiştê qirêj bibînî. Yanî boy ne tev xezeya tiştekî em bêjin fikra meriva daha rin vedike, maneviyata meriva daha xurt dike, meriv daha baş lê dinêre. Nerîna me berfireh dibe ne wisa? Berfireh dibe lê yanî çiyagerî tiştekî isa ne. Tiştekî mîlanî terapî ye aslında meriv gere neçe nexweşxane. Newsa. Erê erê nexweşxane xeta ye. Ez wisa bêjim piştî pandemiyê mamoste salek nêzîka salek em li malê man newsa. Erê erê. Em nikaribûn derkevin derve. Ê du ê ku di jiyana xwe di bajaran de didomand yani ê ku bajaran de jiyana xwe yani apartmanan de di awahiyan de ê ku dijî. Çar ara çar duware em dibêjin. Erê ara çar duware em bêjin fam kirin ku xweza çiqasî girîng e. Tabii. Çiqasî muhîm e. Her kes got xwezî baxçeyekê da biçûk li ber mala min hebûna heb kursiyê xwe danîtibûna ez rûniştibûna yani heqeten ewqas girîng me fam kir. Gelek kes gelek kes piştî pandemiyê ji xwe bajarê xwe guhertin. Ji bajaran çûn. Çûn ber behrê, çûn nav daristanan, çûn xwezayê. Yanî xweza heqeten jî pir tiştekî girîng e. Lê mixabin em însan em qirêj dikin yanî vê havîna ku çû em pir dûr veneçin mamoste komek daristan şewitîn. Mixabin yanî giş bi distê însanan tê kirin. Distê însanan ew daristan giş şewitîn mixabin. Yanî heqeten jî divê em her tim qîmetê xwezayê zanibin ne wisa? Sene ez vê ha jî bêjim, vî karî de ez dixwazim vira peyanekî jî bêjim. Niha xezayê meriv çaxê çûkî çû xezayê de em bêjin pîknîk kir, em bêjin çû ger kir, çû kir. Ez tiştê mirova rica dikim. Xarina xwe jî dahî neyêlin. Çima xarina xwe neyêlin? Gelek vêya fehm nakin. Niha ew heywanatê xezayê xarineke wan heye. Hîn bûne, ekosîstemeke wan heye. Belê. Tu çaxê xarina xwe datînî, tu dê gunê te tê, tu dê ya bira vay ji bo xwe pê ama ekosîstema wê xera dikî. Yanî ew heywana heyvaneke din bixwe pê zikê xwe têr bike, ekosîstema wê ya xera neke, gerek tu xwarina xwe ji dahî daneynî xezayê. Yanî çi çopê te heve, te xwe re çi biriye, gerek tu dîsa vana gişka topkî tixê ndirê poşêtekî, bînî bavêjî ndirê çop. Eva ez gişka dilxwaziya min yanî hemû mirova gişka ez vê özellikle dixwazim. Em çaxê diçin em çiyager em çaxê diçin em wan tişta zehf em lê dinê xerxê hatiye ew gawîtine wê de heywan çûne ketine henderê şîşê wana nikaribiye derkeve tê de fetisiye miriye. Belê mixabin. Zanî gere meriv van konuya van van tişta de ji hinekî Meriv hişyar bibe ne? Hişyar be Van kara çi dibe bira we kê der çû we çi xar û re ji eynî esa temîz hildin paqij kin çopê xildin esa bênê. Vira de zaf tiştekî muhîm heye îşte ekosîstem çaxê xera dibe em bêjin parçe cam cam e goyê xwe nadê dê ya dê şûşe çi dibe ewa halbukî tav lê dixe ew cam binî va germ dibe şok dike agir çêdibe daristan dişewite Haqa heyvanat, haqa dar ew gipê dişewitin zerareke mezin jî dide hem atmosferê jî hem mirova jî hem jî wê ew ê gunehê jî. Ger ev meriv van tişta de jî hinekî hişyar be baş dibe. Ez wê Yanî xweza xwezaya me ye mamoste û ji me re hîn lazim e, hewce ye. Ji bo pêşroja me jî hewce ye. Divê em her tim baldar bin, em qirêj nekin. Em ê hîn li ser vê meselê biaxivin. Wextê me hîn heye mamosta, sohbeta me jî xweş dewam dike. Lê niha em ê ji Ferhat Yaz stranek godar bikin. Kerem kin. Kerem. من باز فریاد تو Ferhat Yaz gelek spas dest xweş. Straneke Farsî ji me re got dîsa mala te we. Belê mamoste te got çiyagerî sporeke zor û zehmet e lê merev gava ku dest pê dike merev nikare de ji wê de ji wê sporê jî berde ne wisa. Welesin. Lê ez veya jî meraq dikim dema ku hûn hildikişin çiya herî zêde motîvasyona we çi zêde dike? Te got zor e Cana hûn zivistanê diçin, cana hûn havînê diçin, cana hewa pir sar e, cana jî pir germ e. Heqeten jî hewa jî tesîreke zêde li însanan dike. Lê hûn dibêjin dema ku em hildikişin çi ye? Xwezayeke gelek gelekî xweş heye, kulîlk hene, hûn nav daristanan de belkî cana hûn diçin. Lê herî zêde motîvasyona we çi zêde dike? Yani di serî de ji we re jî zehmet hat gelo? We çawa dewam kir yanî? Ez boy karex nebêjim. Zaten ez xwe yani em Kurd zaten zarê çiya ne. Yani em wisa bêjin. Lê em zarê çiya ne lê ji me re zor jî tê cana. Ya niha ewa jî haye zor. Yani gelek Kurd jî êrî di bajaran jiyana xwe didomînin, li bajaran mezin dibin. Niha çiqasî em bajara bimînin jî ez ji bajara ez jî Îzmirê mam. Meriv çiqasî bajara bimîne jî Hevîrê me de heye. Yani ji me de heye. Yani em çaxê em çev çiyakî dikevin ça ha eşqeke me evîneke me wê derê ve ha dilê me dikirkire. Yani te hemen tu dêjî ka ça herim wê derê. Yani me de heye yani xûna me de heye. Zate em zarê yani ez hema sevê dibêjim em Kurd zarê çiya ne. Yani malbatê me giçiya mezin bûne. Em gelekî me em giçiya hatine dinyayê de. Ya me boy ne tavê ya jin boy xwe ez nabêjim. Zaten yani eva me de heye. Hevîrî me de heye. Ama yê em bêjin teze bajar de çaxê malbata xwe dertê ara çar dîwara de dertê çav çiyê dikeve şaşo maşo dive carna. Zanî? Yani tê dêje dê ya ez ê çax ji me vira. Ya hûn ça diçin? Ez westiyam. Ez ez bizvirim. Em tabî wê motîve dikin. Em dijî a pişkek ma. Yanî eva çiyageriya me de eva me de heye. Hindik ma. Erê. Ama em em dê em a vî çiyayî a vî tepxan divînî. Hema a vî tepê em am derke ser zaten xelas dibe. Em ya se hêdî hêdî motîve dikin dê ya ê em derkete dê me ewa negot. Ev ê pişt vêya min got. Zanî? Wan dixapînin ne? Em dixapînin. Eneke xapandina me heye. Em dixwazin ki ew jî bê wê Xewza xweş bibîne. Çaxê dertî ser tepa çî da berê ve tê hêdî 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 dem derdixine jorê rûdinê çaykî vedixwe ha temaşe dike devdorê. Ew westandina xwe jî ji bîr dike. Westandina westandina wî diçe hinekî rehet dibe kêfa wî tê yêrê dikene beşera wî tê xweş dibe. Ja Jê re dibe terapî aslında tiştekî sej dibe zanî. Ya dema kêfê dest pê dike. Da dema kêfê dest pê dike. Da were qehwa xwe vedixwe, ça xwe vedixwe, xwe re em bêjin xwe re ne xarin hanî ve xarina xwe dixwe. Şikla dikişîne, vîdeo dikişîne. Lê dinêre eva dinyake din e. Yanî eva dinya pêşî bajar da ew em bêjin trafîk, qelebalix, wê stres, nizam çik çik. Lê nêvira azad bûye. Ruhê wî azad bûye. Wira de ruhê wî ya bindest bû ama wira derketiye çê azad bûye. Bo wîya wîya re ça tiştekî terapîke mezin isa dibe. Yanî bo wîya sêrî de zehmet e, zor e. Lê yalnız gerek psîkolojîk destekê te bidê yanî isa nebe. Tu nexapînî tu nikarî bibî. Newsa. Yanî gelek dizvirin dêjin ya ez nikarim bim ez ê herim. Ewa hinek îşê îradê ye jî ez wisa jî bêjim. Yanî gerek îrada merve ji xurt be. Îca ez veya ji pirsim hûn hildikişin çi ye mesela çend saet an jî çend roj ez bêjim yanî bi çi qasî dewam dike li gorî çiya jî bawer dikim diguhere. Niha em boy Tirkiyê. Yanî ê ku nû dest pê dikin ez bêjim hûn çi tavsiye dikin? Yê nû dest pê kin ez pêşî ha bêjim Ye ro ro royê da bira xezayê bigere. Bira hinek hîmî xezayê be. Bira hinkî xezayê nas bike. Paşê jî ez dixwazim sêrî da federasyonê da herin qursê wê heldin. Yanî hûn hez dikin wê vî karî bikin. Boyê vê tenê na. Yanî meriv çi karî bike gere meriv here Qursê wê helde bixwine. Bizanbe. Yanî çi dike meriv gere bizanbe. Çunkî xezayî tiştekî haye. Xezayî tehlîkê wê gelek in. Yanî isa çunkî tu nizanî tê ku de herî. Tu gere rotayê bizanvî, gere te hewayê bizanvî. Mesela şilî dibare, em bêjin teyrok e, teyrok lê dike, te lê nêrî brûsk heye. Çaxî nizim ve yê brûskê lê xe bikuje. Teyrokê lê xeyê nexweş keve. Em bêjin surê lê xeyê bicemide. Ê nigê xwe bişkîne. Em bêjin nigê xwe cî dexe. Gere boyna tawe gere me pis yanî vêya here bixwîne. Federasyon de qursê xildin, kulüp didin, ew didin. Wana da kesinlikle wana hildin. Paşê here ciyê. Çiyayê herî bilind çunkî çiyayê herî bilind ewnê dimirin mesela diçin jiyana xwe dest bi didin kêmasiyê ya ekîpmanê wan in ya kêmasiya wan xwe ye xwe hazir nekirine. Pêş de gerek hazir kirin. Her çiya bilindbûna wê ya em bêjin çêbûna çiya her tişt feqlî feqlî ye. Cuda cî cî ye. Mesela çiya hene zaf tîk in. Xişirgê wî gelek e. Em bêjin nizam vê ku xişirge de tot ve bikeve bimire. Ya jî seqet bimîne. Yek jî ya boyna taviya gere meriv vê yê ez tavsiye dikim ez dê hûnê di serî de dest pê kin vî karî hez dikin pêşî belgefîlîmê wana temaşe kin raporê wan bixwînin. Wala mamosta bawer dikim ê ku belgefîlmê wan temaşe bikin ê bitirsin. Mesela niha jî ew dîmenê we ne tên ser ekranê ne wisa mamoste. Yani nav Erê erê. Gava din di nav Erê. Di nav berfê de ev wêneyê we ne ne wisa? Erê ew ez im. Ew jî çayê agirî ye. Ew jî sîstemê me ne. Em çaxê qaşa re hildikişin. Em sîstem çêdikin. Bira bawer dikim xelas bûye. Erê bira jî xelas bûye. Em çaxo vedixwin. Çaxo vedixwin. Erê ew jî gola masiya ye ya herî mezin e ya lê ew ê. Ew Bira jî di nav berfê de. Erê erê nav berfê de ye. Yanî herî mesela dema ku kesekî. Ewa 4200 kampa me girî daxê ye, agirî ye. Belê. Ewa ji hevalê me ne, em tev çûne. Bi hevalan xweştir e ne wisa? Dema ku mere bi Ewa hevalê me şiklê wan derketin ev na mesele. Ev dîmen pir xweş e mama. Erê. Em ewa çiyayê agirî ye. Em mesele em çiya çekî çend e zanî çiya Cîhaneke mezin e. Belê. Hemû dinyayê de mirov tênê. Hemû dinyayê re tu çaxi vedidî ya ew çaxi dide te, tu hev par vedikî. Em bêjin şekirekî te û şekirî dixî tu parçe tu dixwî. Hevaltî hûn dikin ya. Tabi tabi hevaltî dikin. Ya her zimanî, her miletî, her toplumê. Yani tecrübeyeke cuda ye bi rastî. Erê erê erê. Eva jî cîlo ye. Wêneyekî xweş ew jî. Erê erê. Hûn adrenalîn hez dikin? Em hez dikin belê. Yanî meriv ji wira fehm dike ji xwe û ji wêneyê we jî meriv fehm dike. Eva jî. Ev veya mesela veya mamoste. Eva tetbîqateke me bû. Eva jî em bêjin zivistanê de. Çadira te tune cigê zeve vet ku pê berfê xwe re xanîkî jî awakî têkevî. Berfê we çêkî. Erê erê berfê we çêkî. Ewa min got ya yek diyelim hevalekî te ma tu tu dikarî wê xelas kî sîstema wî tu bizanbî tu dikarî wê hevalê xwe bejêr kî ewa şekla pêşî derbas bû ew bû. Ew Cana hîn çiya hin çiya hene mesela rê tune ne mamoste. Hûn çawa hildikişin? Mesela weneyê din de, weneyê berê de hûn li ser çiya bûn û bi ta hûn xwe girê didin ne wisa? Erê erê. Çi davêjin çi navê çi ye ye? Niha teknîkî navê wana hene ez bêjim çi heva. Em ji re dibêjin frens dêjin, em hegza dibêjin, em stoper dibêjin. Eva navê evrensel ez dibêjim, ev navê ez dibêjim. Navê hemû dinyayê de cîhanê de navê evrensel e. Sîkye hene. Veya mesela. Erê eva hem trîkem heye wira de hem stoper heye hem sîkye heye. Yani sê çar heb malzemê em bêjin teknîkî hene. Ji bo nekevin ne? Erê erê em wan taxmîş nav qaşa dikin. Bendê xwe davêjin ewna kîlo nîftonê wan hene. Yani Ser dinivîse eva îşte haqa kîlo nîfton dikişîne, eva bendê me haqas e. Em spê wana em dizanin çiqas çend meriv em pê dikarin kaş kin, kaş nekin. Çend meriva dikare giraniya me hilde hilnede. Em wana giştî zaten dibînin. Ser jî zaten nivîsare jî. Em wana ew dikin, em emniyeta xwe didin, em hildikişin. Yanî mamoste li fotoğrafa nana wêneyan dinerim, merev ji alîkê ve ditirse, Lê ji alîkê ve jî merev dibêje hêja ye. Erê, erê. Heqîqeten jî hêja ye yanî merev ewqa zor zehmetî dikişêne herî dawî dîmênên wisa xweş derdikevin holê. Çaxê ez ha bêjim, ez vê ha bêjim, ez çaxê firiyam, got nema de gotin ya û got eva tiştekî telîke ye tu çi. Çetirbazî, baxa çetirbaziyê de erê çaxê firiyam got eva tiştekî telîke ye tu çima dikî? Belê. Min got ki ya Ez ha bêjim, niha meriv çaxê erebekî bajo, meriv çi dike pêşî diçe qursewê hildide hîm dibe da, çakî bajo, quralê trafîqê çi ne, çi nînin falan. Meriv paşê erebê dajo. Ê tu bînê erebê kemera girê nedî, em bêjin tu xiz bigrî, tu tê ça bikî daviya qeza bikî. Em bêjin em çaxê balafiringê siyar dibin, em kê bawer dibin? Pîlotan. Em pîlota bawer dibin. Niha pîlot ji çakî hîn bûne, ew ji qaydê me hîn bûne. Heman tişt e. Çetirbaziyê de jî em jî pîlot in aslında. Yani çetirbaziyê re anê çetirbaziyê re dibêjin pîlot. Çima dibêjin pîlot? Çimkî tu xwe dajoyî. Yani ewa te dest te, balafiringa te dest te xwe ye, tu xwe dajoyî. Aslında tiştekî tehlike nîne. Yani ewa wê ya jî boyê wê ya Ama quralê wê jî hene. Pergalek heye yani hûn hîn dibin. Tabii hîn dibî. Belê belê. Ew jî quraleke wê heye. Yani çiyagerî jî sine. Tu qurala wê bizanî mesela va şelale ew ye Qerisî ye ya Qers Susizê ye. Ez hevalê xwe Alpayê em tev hildikişin. Distê we de jî ew dar hene ne? Erê erê. Bo ku alî we bike. Erê erê. Qazmayê me hene em pê wana hildikişin. Mesela anay gorî her ew ê ez dibêjim ya sîporeke di beşa meriv gere hilde holê. Yek heye tu boy xwe ra xezayê bigerî, gerandinê herî. Rojê va bizvirî bê. Trekking dike mamoste jê re dibêjin trekking. Erê trekking, hiking, trekking navê wan heye. Yek kamplî yanî tu diçî em bêjin kampa xwe girê didî ber çî çiyakî bilind didî erê mesela ser çiyayê Agirî em bêjin. Çiyayê Agirî em diçin pêşî 2200 de em erebe me heta 2200 dive em wira barê xwe dine hespa em pahatî rê dikevin diçine 3200 de 3200 de em kamp vedigirin hem Bilindahî 3000 3200 erê bilindahî çi îrtifa wê em wisa dibêjin 3200 çima em dibînin şevekî em bêjin çima çiyageriyê de tiştekî hay heye basinç zêde ye oksîjen kêm e mirov lê nexweş dikeve nexweşî çiyê jî hene yanî ger tu wê jî bizanbî pisporê wê vî jî tu şevekî wira diminî tu wira hîmê Îrtifa wira dibî. Bedena te hîmî îrtifa 3200 dibe dêje tamam ez da hîmî vira bûm. Bo ku ew talûke jî hêdî hêdî derbas bibe bedena we jî hîm bibe. Erê erê. Gava mesela tu şeveke dî jî radikevî hildikişî 4200 de. 4200 de em bêjin tu wekî 3200 şevekî nemînî tu dîrek herî derbazî 4200 serê te yê bêşe dilê te yê hevkeve. Serê te gêj be. Guhê me re ji cî de ji xwe tê girtin mamoste. Dê bê girtin. Em bêjin tu çûna te tu nikarî piya herî serê gêj wî bikevî. Ja bo wê mesela ger tu vana bizanbî. Yanî tu vana tu bo wê çi dikî tu tînî 3200 şevekî radizînî ya ji du şeva. Em bêjin bajar sifir raqimê hatiye em bêjin Îzmirê hatiye. Ê mêrikê hîmî çiyê nebiye. Ger em wiya hîm kin. Ji ber behrê hatiye. Erê dev berê hatiye. Ew gere şevekî 3200 şevekî di şeva bimîne. Yani ge hîmî îrtifa wira we. Paşê 4200 paşê te dexî. Şevekî jî belkî wê de di şeva jî belkî bimîne paşê te dexî jorê. Ki di mêrik dîrek bixî tê mêrik qelb krîzî derbas key bimre. Çunkî nexweşî Tabî mesela ewnê di hemasa dimrin çima dimrin? Nîşkê ve hildikişin îrtifayê de oksîjen beden zêde nikare helde lê dixe qelb krîzî de ya jî ödem dawêje hindirê cigerê wî ya dawêje bênê wî ya. Ya ji Yani ê ku dimrin em karin bêjin ji nezaniya xwe dimrin. Nezaniya xwe dimrin. Yani ji bo ku tecrübeya wan tune dimrin ne wisa? Eynen eynen. Yani hêdî hêdî bi sebir hereket bikin û perwerdeyekê perwerdehiyekê baş bistênin ne sporeke ewqas talûke ye. Aynen wisa ne. Lê di mesela meriv çiqas perwerdehî jî bistîne mesela niha em dîmenan de jî dibênin mesela vira nav berfê de hûn dimêşin. Firtineyek derkeve, firtineya berfê ez bêjim. Yani demên wisa de hûn çi dikin, çawa xwe xelas dikin? Niha em bo wê ekîpmanê me heye. Em jê re divin bîvaq torbasî heye. Yeke çûçika ha qeske ye. Ve dive mîla çadirekî mezin. Tu dikevî hundirê wê ya fermana wê heye. Tu digirî Dikevî ber qaşekî, kevirekî, em bêjin ça te termûs jî heye, germ jî heye, te avekî vedixwî heta hinekî hewa te mirî. Çimkî hewa çiyayê bilind curicur diguhere. Yekî jî tu metrolojî gere rind bizanbî. Niha çiyagerî tiştekî mîlanî yek hez bikî bibî çiyagerekî pispor gere tu harîta bizanvî bixwînî, rotayê bizanvî bixwînî, Em bêjin tu îrtifa bizanvî, tu sermayê cemidandinê bizanvî, em bêjin mirovekî hevalê te kete hîpotermî, hîpotermî nexweşîke sermê ye. Belê belê. Gere tu bizanvî wîya çakî xelaskî, em bêjin pêçiyê wîya qerisîn, nigê wîya qerisîn, tiştekî hisa re çêbû, gere tu wîya bizanvî çakî tenduristiya wîya bizanvî. Gava tu nizanvî tê xwe jî bikujî, hevalê xwe jî bikujî. Em bêjin tu çaxê rotayê tu bizanvî, tu gere harîtax bizanvê bixwînî, tu çûyî wê derê ger tu wê jî bizanvî, pisporê wê vî jî. Em bêjin tê tiştekî acîl çêbû tê xeberê bişînî bêjî warê min xelas kin, boy xelasbûnê de. Ê gere tu konûm bizanvî, tu konûma xwe jî gere bizanvî, pisporê wê vî jî. Yani çiyagerî tiştekî kompleks e aslında. Merhane tiştekî sa mirov Her tişt bi hev re girêdayî. Girêdayî ye. Ger tu gişka bizanvî. Xarin ve xarina wê jî ger tu bizanvî. Yani kîjan xarin tu bixwî enerjî zêde bide te tu mesela di saeta de hemen xwe topî hev kî. Vira da tiştê herî herî muhîm av Ava germ, av, av zaf tiştek muhîm e. Çiya geriyê de yanî xarin ve xarinê zaftir, yanî xarinê zaftir ve xarin zaf tiştekî muhîm e. Çunkî bedena te hema sa avê dixwaze. Ger tu avê bixwî. Hûn enerjiyê winda dikin. Tabi tabi enerjî ene gele mezin herî mezin av dide. Belê rast e. Yanî bo ne te mesela tu çûyî te kamp çêkir ê ava te tune tu avê nikarî xwe rêj bibî. Ê gere em bêjin Em tûpê xwe xwe re dibin, ocaxê xwe re dibin, em berfê dihelînin, berfê jî dixwin. Ev berfê jî em dîrekt Ava xwe çêdikin. Tab tabî em ava xwe ji xwe çêdikin. Yani tiştê zû re karê em bêjin xurekê tu zû hemen bê çêkirinê tu bixwî em bêjin çorba ye, makarna ye, em bêjin işte konserve ye. Tiştê zû hemen bixwî te tesîr ke. Tiştê ger tu wê xwarinê bilî yani çiyagerî sadece meşandin nîne. Çiyagerî komplekseke mezin e. Hûn çev gav davêjin mamoste heta hûn hildikişin çiyayekê hûn çend kîlometre dimeşin ew jî? Welehî ez boy Agirî bêjim. Agirî em sê roja diçin. Sê roj. Sê roja de erê em sê roja diçin. Em gelek dimeşin. Hûn hildikişin serê wê? Erê em ser ser. Hûn hildikişin heta jor. Erê erê em ser ser jor. Em bajarê pêşê bajarê Tirkiyeyê em dizverin Ermenistanê. Em dizvirin ya lê din dinêrin Azerbaycan, ya lê din dinêrin Îran. Ya hemû bin nigê me de ye. Em cîkê sa stratejîk cîkê sa xweş e çiyayê Agirî. Hemû her derê tu lê din temaşe dikî. Tabî şansê te heve hewa wî çaxî xweş be. Cana hene hewa Vekirî be ew. Vekirî be tu rind temaşe dikî. Cana jî tu diçî hewa zaf te nişkî xera dibe. Ew jî şans e. Lê çiyayê herî zehmet li Tirkiyê kîjan e? Yani ê ku nû dest pê bikin bera bi kîjan çiyayê dest pê bikin? Niha çiya çiyayê ez ha bêjim çiyayê piçûk devdorê we hene. Yani em bêjin her zozanê wan hene. Çiyayê zozana. Yê serî de meriv dest pê ke xezayê wan bigerin. Bira hinek pêşî hîmî wana bin. Hîmî îrtifa wana bin. Paşê çiyayê mezin dest pê kin. Çiyayê mezin jî ez dixwazim bira çiyageriya da federasyonê de qursa xildin kesînlikle wê hilnedin wekî din erê. Hilnekşin ne wisa. Ya hilnekşin daha baş e. Belê. Ha dixwazin dikarin hilnekşin em wê şek nabêjim. Ama wextê wan hebe vî karî hez bikin jî bixwazin jî bira Eğitima xildin yani eğitim zaf şey. Yani mamosta ez dixwazim bîranînê te jî ji te godar bikim xatireyên te bîranîn te yanî tiştên ecêb hatine serê wê an jî hatiye serê hevalê te yanî dixwazim wana jî hebkî tu ji me re bêjî behs bikî lê Esmanur Asî niha li benda me ye ji me re straneke xweş bêje piştî stranê me bi sohbeta xwe dewam bikin kerem ke. Kerem ke. Dayê hal yaman o, babo babo hal seven o, Munzur baba medali yo, ser zerya Esma Nur Asî gelek spas dikim. Maşallah ev dengê dengê xweş li ser Esma Nur Asî nasa. Wala dengê here wala jî zev xweş e. Dengê her du stranbêjê me jî gelekî xweş e. Zev kêf xweş bûm. Û dizanin ez jî kurê dengbêja me. Dengbêj Apê Bekir bavê min e. Min dixwazim aslında min Tu jî kilama dibêjî mamoste? Wallahî min were aslında dehev program min dixwast ez were dehev kilam bêjim. Ja beriya bernameyê nexweşikî min ev ket ez bûme grîp. Derbasî be. Erê min dixwast kilam. Tu helbestan jî dibêjî ne wisa? Wallahî erê ez muzîkê jî. Karî yek ji min re bêjî ku bîra te de hebî. Ez hinekî ha grîp bûm yosa min ê were kilameke Apê Bekir ya Evdalê Kor Min dixwast wê bêjim yek jî kilamek hê apê Bekir dîsa heye ya masî hebû. Min dixwast ev her da bêjim ja min lê nêhêrê ez vê sêhenekî min min got min ê boxaza min zev zû Bavê Esmanur Asî jî dengbêj e. Erê ew jî car caran tê programa. Kî ye mamoste? Ehe min bihîstiye rast e. Ew jî beşdarê programa Evdilla dibe. Erê erê. Car caran. Bele do êvarî jî ew derketibû ekranê. Heqeten jî muzîk stran ez bêjim em behsa çiyagirî jî dikin. Xweza muzîk ez bêjim her tim stresa me zêde dikin kêm dike bibore mamoste kêmtir dike û meriv aramtir dike. Yanî muzîk her tim hewce ye ez veya bêjim. Xweza ji xwe xwezaya me ye em her tim dibêjin. Rast e. Yani ev yani di bajarvanî de mamoste êdî em li Enqerê dijîn. Bajarvanî pir zor e. Zehmet e erê. Pir zehmet e, pir zor e. Zaten ez yani, ez to ji İzmirê mezin bûne. İzmir gelek daha zehmet e. İzmir xweştir bû, ber behrê bû. Heqeten jî bajarvanî pir zor e. Em behsa zehmetiyên çiyageriyê dikin va saet û nîveka me. Lê bajarvanî zehmettir e mamoste. Yanî ji bo ku stresa me her tim kêm dibe em xwe dispêrin muzîkan, stranan. Em xwe dispêrin çiya ez bêjim va Eymir, Gola Eymirê li ber me ye. Daristana Ottiyê li ber me ye. Nav TRT'ê jî bi rastî daristaneke mezin di nav avahiya TRT'ê de jî heye. Em her tim xwe dispêrin xwezayê jî û di programê de jî em xwe dispêrin stranbêjan. Dema ku em aziz dibin. Xwedê nasîb bike başteke din nasîb bû ez xwe gîtarê jî lê dixim. Maşallah her tişt bi we re heye mamoste qabiliyete we pir zêde ye. Me berê futbol jî dileyîst. Maşallah. Erê me em boks dikir em futbol dileyîst sporê me dîje bûn. Ja Ev jî karaktereke ne wisa mamoste. Wallahî. Hûn her tiştî meraq dikin, hûn diceribênin. Yanî ez ha bêjim belkî şansê min ê enî û mezin ez kurê apê Bekir im. Ne wisa. Ez wisa dibêjim. Yanî bavê min apê Bengîş. Gelek silavê xwe jî em jê re bişênin. Gelek spas. Baba ez te gelek silav dikim tê bê destê te. Ez ji nav televîzyonê temaşe dike. Te destê wî. Erê apê Bekir fîlozofek e. Yanî dengbêj stranê wî ya xwe gelek in. Yanî xwe çêdike. Mîla behrekî, okyanusekî Apê Bekir. Apê Bekir tabî heta niha hûn zanin dengbêjî paşê derkete holê yani berê zêde dernediket. Hemasa Kurd diçû. Hingî eva îmkan derketin, televîzyon derketin, sosyal medya derketin. Paşê hinekî daha dengê wana bilind bû nava cîhanê de. Apê Bekir IQ'ya wî ya zehf zêde ye. Em hinekî genê wê ji me hildane ez bar dikim ew jî issa sosyal e. Yanî ew wî ji gelek in. Ez bihar dikim em wê xoniyê de hinekî ez xwe. Lê kilam jî tiştekî zehmet e mamoste. Gelek tecrübeyên wan pir zêde be, gelek çîrokê kilaman zanibin û dengekî xweş gerek li ser wan hebe. Heqeten jî pir zehmet e ne wisa di çanda me de pir bi qîmet in. Niha dengbêjî mamoste jî baş dizane dengbêjî stranbêjî gerem ev her veqetîne. Cuda ye. Erê. Kilam û stran ji hevdu cuda ye. Erê erê. Niha Apê Bekir tu kilamekî cem çaxê dibêjî hemen mîla ew ê hildide bêjî. Hemen dibêje gişkî problemsiz. Ê em sed carî guhdar dikin, em bendeke wê heta ezber dikin, em heta wê bendê dibêjin heqete zehf me giran tê. Yanî dengbêjî deryak e yan tiştekî feqlî ye. Boy wê yekî jî em ber destê wî jî zêde mezin nebûn, em bajar da mezin bûn. Yanî ewa kêmasiya me ye em bijî ya li dengbêjî kêm ma wê. Bala we jî dikişene dengbêjî mamoste hûn dikarin bêjin yan hûn kilaman dikarin bêjin? Wala kilama yanî kilamî gişk em nikarin bêjin ama çend kilamî wî em dibêjin. Belê. Erê çend kilamî em dibêjin. Înşallah bernameke din çêbû em dikarin wî çaxî em jî enekî İnşallah mamoste. Dengmengê xwe em Ya tiştê ku min fam kir em bi her awayî te re karin bername çêkin. Her tişt yanî ew mijarê te cuda ne nasıl? Vallahi nesîb yanî bibe meriv dikare ev çêke. Belê. Yanî tiştekî ew nîne girîng nîne yani me dikare bike. Belê mamoste pir wextê me nema vayê saet û nîveka me em li ser çiyageriyê diaxivin. Heqeten jî Ez we tebrîk dikim, pîroz dikim. Gelek spas. Karekî zor û zehmet e lê xweş e jî. Bi rastî ez hebkî tirsim ji çiyagerî. Yani min dîmene we dît min got çawa ev karî dikin yanî çawa karin hilkişin heta serê çiya. Rêwîtiyeke pir dirêj e bi rastî hûn pir dimeşin te got sê roj yani sê roj pir wextekî dirêj e. Niha we çiyayê Hûn xwezayê radin, hûn li wira dimînin. Ez çaxê çime ya li Cilomêrkê ez heftekî deh roje jî dimînim. Deh roje. Erê, Hûn aciz nabin an jî hûn bêriya mala xwe nakin? Ya ya havêjim. An jî Me çiya bîr êdî bîr bûye. dike yani ez niha biraziyê min hene ez wana jî hîm dikim ez piçûk in. Ew wana jî mesela Mîran Asaf Wêneyê wî hebû ew bû. Ew Mîran Asaf ewî na ewî di kask serî ewa Mîrza Elî ye. Belê. Erê Mîran Asaf hê çar salî bû çiyakî Îdirê heye jê re dibêjin Tekelçî. Mîlanî be ewê diwe xuya kaykê em bêjin dawiya Everestê şûna kaykê heye teknîkî ye. Çar saliya wî ya me ewa dexiste wî tekeltiyê de. Wî zarokatî de hîn dikin. Erê em niha hîn dikin. Ya zaten hevîrê wan de jî heye. Yanî dikin yanî. Hevîrê hemû kurmancan de heye. Erê hemû de heye. Tiştekî vir de tirsonekî ji tune ez bar nakim hûn birtisin. Tabî we neçiye we belkî nedîtibe yanî hûn neçûye cihê ew de belkî issa we tê xuya. Ama tê bikar wê bikî ya. Yanî xwe ez ji xwezayê pir hez dikim mamoste. Erê erê. Ez ji behrê pir hez dikim, gulîkan pir hez dikim, xwezayê daristanan pir hez dikim. Lê piçkî ji me re zehmet e. Yanî jin dikin, jin jî piranî jin dikin an bawer dikim zilam bêtir vî sporî re mijûl in ne wisa? Yanî ez ha bêjim vî karî de hata îsal Tirkiyeyê dihev jina çiyayê here mezin kaykî kirin. Ez wan jî pîroz dikim vera ya yê Tirkiyeyê bûn. Hevaleke min jî Mansûlo ew jî derket wira ew jî teze çû. Ez wê jî pîroz dikim Merve Tekîn hevala min. Jin mêr yan çito jin çito mêr ferqa wê tune ez asa na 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 tune yanî meriv nikare bêje eva jine nikare ya û eva mêre nikare isa nîne. Nakar em jin em her tiştî karin bikin. Mamoste me jin bawer dikim yani zilam bêtir tercîh dikin. Wî awayî dipirsim. Erê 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 jin jin daha gelek tênê rast e. Yani mêr jî tênê jin jî tênê. Jin jî tênê ji jin êdî her qadî de ne mamoste li her Maşallah. Na baş e tiştekî baş e yani. Belê belê baş e. Ez gişka pîroz dikim yani îro ya dinyayê xaş kirî ez vê jî bêjim yani Ya vê cîhanê kulîlkê wê ya xezayê wê ya jin in zaten. Newsa. Tabî. Mala ta mamoste. Yani boyê wê çaxê jin tênê em bêjin çiya jî bênê ew e jî ewna ji me re dibine îlhameke mezin yanî. Belê. Yani. Mamoste ez we pîroz dikim. Gelek spas. Heqeten jî gelek spas dikim çiyager û nûnerê Federasyona Çiyageriyê yê Îdirê Muhammed Akkuş. Herî dawî mamoste pir wextê me nema tê ji me re çi bêjî? Ê ku dixwazin dest bi çiyageriyê bikin çi tawsiye dikî û bera kengî dest pê bikin? Yani merev çiqas zû dest pê bike ew jî baş e. Ne wisa ji bo hînbûnê jî. Wala ez ha bêjim vê karî de yaş problem nîne. Çito yaşê Herkes dikare. Erê çita yaşê te hebû. Hala jin zarê xwe zarokê xwe ve ji hildî jî dikarî herî. Nebêje ez kal im, ez pîr im, ya jî ez cevan im, ya jî ez zar im. Ewa problem nîne. Ewa xezayê tabiyetek esa mezin e. Yani ez dêjim bira hemû milet yan kî kî heve giş kere xezayê. Yalnız xezayê û çaxê çûn bira qirêj nekin. Ewa zaf tiştek muhîm e. Wekî dî jî Bira paqij bihêlin. Erê bira paqij be. Belê belê ewa da çünkî Te îro çû sivîtê dîsa herî wira. Tu neçî hineke dinê hene wira. Ew nebe jî tabîeta wira gere zerarê nedê. Belê rast e. Gere zanegah bê. Yekê jî ez tiştê tavsiye dikim erke çêyê here bilind hûn dixwazin em bêjin xwe re herin xezayê bigerin êvarê bênî baş qe lê yalnız hûn gava herine çiyayê mezin projeke we seve raporê wan bixwînin heqê wî çiyayî zanegah bin. Hişyar bibin. Hişyar bin belê. Çunkî jiyana xwe hez nekin zû dest pê bernedin, ger em vî karî re baş bizanin, tiştê wê teknîkî hîn bin. Em bêjin xarina wê ya, serma wê ya, nexaşiyê wê ya, hemû tiştê wê gere pêş de hûn ser bixeftin. Isa her neçiyê. Gelek spas dikim mamoste. Ez pir kêfxweş bûm bi hatina te. Ji bo agahiyên te jî gelek spas dikim. Di bernameyeke din de îşallah me berfirehtir. behsa çiyageriyê bikin. Înşallah. Hînga te ji min re kilamek jî bêjî an jî helbestekî te bêjî înşallah ne wisa? Erê înşallah heta wê programê ez Te baştir bî înşallah. Ez ê baştir bim. Gelek spas dikim. Spas Dest xweş. Stranbêj Ferhat Yaz, mala te ava, dest xweş. Stranbêj Esma Nur Asî, gelek spas dikim. Muzîkjen Alî Ekber Ergün û Sayim Ertem, mala we ava. Bînerên ezîz me programa xwe dawî kir, hefta were em ê dîsa bi mijarên xweş pêşberî we bin. Heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de. Dem baş. Li pey te pir geriya, min te pirsî li her ciya, weke ba serbaniya. Çavreşa min li pey te pir geriya Min te pirsî li her ciya Weke wa serbaniya Çavreşa min Çavreşa min Were ba min Ez bê halim tu sebeba min Çavreşa min were ba min Ez nexweşim tu sebeba min. Tu pir nazik delalî li nava wî dilî da Birînek be dermanî li vî canî da Tu pir nazik delalî li nava vî dilî da Birînek be dermanî li vî canî da Çavreşa min.